Bismillahirrahmanirrahim. Rabbê alemê di behsa va dengbêj û stranbêj û hozan û hunermend û şerqîcî û sanatçiya de di sûretê Şuara ayeta 224 de dibêje kî dibê weşşuarau yettebi'uhumul gawun. Heçî şair in yanî van dengbêj û stranbêj in însanê ji rê derketî li pey wan diçin. Însanê ji rê derketî li pey wan diçin. Yanî evana serokê kesê ji rê derketiyan e. Îmamê kesê ji rê derketiyan e. Allah Teala dibê evana di her niwalê de digerin, xwe noq dikin. Yanî di nav gotinê wa de her texlîtê fehşatî û çepaliyê genîtî û pîsîtî heye. Ya û difikirin, difikirin, difikirin aqilê xwe, mîjiyê xwe yê ku Allah Teala daye wana dibê ka em di çi pîsîtiyê de em îcad bikin derxin nava millet. Hişê wan, aqilê wan li ser wê dişixulî. Ji fehşatî û çepelî û reklama zinayê fihûşê pê va di navbera zilam û pîreka de pîsîtî û fehşatiyê bela bikin ji vê pê va aqilê wan ji tiştekî dî re naşixulî. Dibê huner ya hunera fehşatî û çepeliyê ye. Ma bi hunera. Ha hostayê ku ev der çêkiriya bi ezêl mesela ha bi hosta ev huner e. Mesela amê bin saha wê dina baran nayê, berf nayê, seqem vî banî nakê. Ha bi sinetek e. Ha bi huner e. Herî dawî niha dîsa kilameke kurdî derxistina li ser zimanê hemû kesî bela dibe êdî. Tu ku de TikTokê divekê ji zilam û pîreka be. Axleb jî pîrek jî fedî nakin, heya nakin wê kilamê, wê stranê li berê xwe dihejênin. Awa got dibê narim, narim nizam çi singê miştera. Hew behsa singê xwe dike, bi singê miştera. Ya dema ku em dibê heram e, guneh e, bila pîrek filan dever û bêvan devera xwe dernexê derva nîşan neke. Em dibê filan dever û bêvan dev navê wê dibêjin ya û dibê ma ne eyb e. Tu çima behs dikî? Ê ne vaye hûn her tim di kilam û stranê xwe de hûn ezbere dikin hûn dibêjin û di reqs û govendê xwe de hûn wana dibêjin. Kilameke we straneke we ku behsa filan dever û bêvan devera pîrekê neke ma heye. Hûn fam nakin, hûn heya nakin, hûn fedî nakin. Yanî dengbêjî û stranbêjî ji zilaman re jî tişekî fehş û çepal lê ji pîrekan hê fehşatî û çepaltir e. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê kengî ku pîrekê dengbêj, stranbêj û şerqîcî û sanatçî zêde bûn. Pîrekê ku distrênin derketin. Û rûtbûn û tazîbûn û zina û îçkî û qumar van pîsîtiya zêde bûn. Wê Allah Teala bela bi ser wa de bişênê. Erd heja wê bi ser wa de bişênê. Bajara di erdê de noq bike. Serê wa bike weke serê meymûna û beraza û kera û wehşa. Wê mesix çêbibe. Dema ku stran û axleb jî pîrekê stranbêj. Yaw ji berê ve milet hemû bû stran, stranbêj. Bûne şerqîcî sanatçî. Kilam û strana ku îro derkeve hemû di eynî saetê de ezbere dikin. Bi hezara kilam û stran ezbere ne. Di hafîza wî de bi hezara kilam û stran hene. Lê bê ka sûretekî Quranê, sûretê Fatihê ka ezbere bike nizanê. Mana la ilahe illallah nizanê. Yek gotineke, yek ayeteke, yek hedîsekê ezbere nekiriye. Lê bi hezara stran ezbere ne. Allah Teala ew mîjî, ew aqil daye ta got tu tije bike ji stran û kilama. Laneta Allah Teala li vana ye. Her li bajarekî konsêra didin. Pirê millet hemû dikeve berîka wan de. Konsêra wê bidin, millet jî wê herê perê bidê wa. Bi perê belediyê, belediyê bakê wa sanatçî û şerqî ciya. Perê millet belediyê wê bidê wana. Ka di saeta ji we re kilam û stran gotin çi feyde li we bû? Ew perê we perê millet e divê ku xizmet ji welat me nekirin. Wî perê ew belediye û sanatçî û şerqîcî bi hev re dixwin. Çi feyda vas konsêra ji millet re heye? Çi feyda vê sîporê, futbolê ji millet re heye? Çi feyda va sanatçî û şerqîciya û sînemaciya û va dîzî fîlma, va rêze fîlma û sînemayê ji millet re heye? Pere û. Mesrefa golvana tê kirin ku bidine miletê wî bajarî wê dewletê ti feqîr namênê. Ya milet çi bêaqil. Dema ku ji Îslamê dûr bikevin aha wilo ehmeq û nezan û bêaqil dibin. Êdî nehewce ez niha wê kilamê ez dengê wê şanê we bikim. Hûn hemû jî dizanin, hûn dibînin. Dengbêj, stranbêj, hozan, hunermend, şerqîcî, sanatçî ya vana ji rê derketî ne, însanê weke wayê ji rê derketî li pey wa diçin. Serokê ji rê derketî ya na. Pêşkêşê ji rê derketî ya na. Yanî yê ji rê derketî li pey wa diçin. Ev sanatçî îmam in. Îmam yanî serokê kê ne? Ê însanê ji rê derketî ne. Ne însanekî ji rê derketî bê li pey wan naçê kilam û stranê wan ezbere nake û teqlîd nake. Ya Rabbî bi sebeb kirinê van bêaqilê dina me de ya Rabbî me nebe hilakî. Ya Rabbî em ji wan bêrîne. Em ji van kirinê wan em aciz in. Ya Rabbî me nebe hilakî. Amîn. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her jî Allahê Rabbil Rabbê Alemê.